Silav qutabiyên xweşdivî li bendê 12 li pişka duyê li wana duyê li babetê avêtan gel hingo da me. Avête maddeyeke pêk dihêt ji gerdîlên du toxmên jêk cuda yan pitir bendên kîmyayî di navbera wan de dihêne girêdan. Cudahiya avêta ew e ku ji gerdîlên du toxmên cuda pêk têt yan pitir. Gerdî du gerda du curên gerdîla yan pitir. Yê toxam êk cure gerdîla bûn belê avête ji du curên gerdîlan pêk têtin. Bo nimûne ev gerdîlayê zer curê toxmekî ye. Ev ê sor jî her curê toxmekî dî kene demê êk digirin bo me madeyek çêbît em bêjinê avête ku bi navbeyna wan de jî bendên kîmyayî dirust bin ev du toxmên cuda êk digirin. Bo nimûne xwêya xwarinê NaCl yê pêk hatî ji du toxma ji du curên gerdîla gerdîlên Na û toxmê Cl. Û her wesa avêta avê H2O yê pêk hatî ji gaza hidrojîn û gaza oksijîn ku du cure toxman yê êk girtî bû me avêtê avê yê çêbû. Û heta avêteyek çêbît pêtiviye rêjên diyarîkirî ev toxme êk bigirin. Nabîtin yanî bêjinê her keyfa xwe ka çend toxm çend toxmê te hidrojînê oksijînê pêk ve hatine girêdan êk ser avête çêbît ne. Heta avêteyek çêbît divêt rêjeyên diyarîkirî toxm êk du bigirin. Bo nimûne bo avê her gerdeka an her gerdekê toxmê hidrojînî 8 gramên oksijînî toxmên oksijînî werdigirîtin. Yani divêtin her gerdekê her grameka hidrojînî 8 gramên oksijînî pêve dêne nisandin wergirtin. Eger li vê nisbê hate gorîn meselen li cihekî êk bû heşt e nisbe her gramek heşt têt oksijînî ne hate gorîn. Du grama biye heşt gramê oksijînî hingî avê tê avê me çênabît dê avê tê cure madeyekê dîke bû me çêbîtin. Bo xwê jî her wetû bo şekerê jî wetû her avê têyekê dîke hebîtin bi nisbeyeka diyarîkirî an rêjeyeka diyarîkirî ev toxme pêk tên. Rewiştên avêtan her avêteyekî hindek rewiştên diyarîkirî yên hene bo nimûne pila şilbûnê yan çirî yan reng. Her avêteyekî rengekê diyarîkirî hebî ku yê cuda ye li wan toxmên berî nûke pêk hatî. Çirî, çiriya avêteyê dê cuda bîtin li her toxmekê ku berîngî du toxma ê girtî yê pêk hatî her wisa pila şilbûnê. Cudahiya di navbera rewiştên avêtan û rewiştên toxman. Çunkî me got avête li toxma pêk tên. Demê bo nimûne xwêya xwarinê çêdibît. Ew toxmên lê pêk hatî klor e û sodyum e. Rewiştên klorî eger wekî toxm dest pêkê mesela gaz e, rengekê zerba wê hey û madeyekê gazeka jehrawî ye. Ev e wexekî toxm belê demê digel sodyumê êk digirî tu bû me avê tê xwê çêdibîtin hingî rewiştên cuda dê hebin. Dê cudahiya hebî di navbera evî toxmên ku lêre wekî ku klor ku toxm e belê ku dibîte avê te rewiştên wê dihêne gorîn. Her wisa bo sodyumî bû me ku madeyekê yê li doxê rex da sodyum û her wisa demê nêzîkî avê dibîtin peqîtin germiyekê didet lê demê gel klorê êk digirîtin bû me avê tek çê dibît rewiştên wê gelek cuda ne li toxmê ku lê pêk hatî berî hingî. Helweşandina avêtan bo madên sanayîtir. Hindek cab eger avête têne helweşandin bo avêtên sakartir. Yan jî bêne helweşandin bo toxma yanî biçîktir biçîktir avête tom çunkî avête li toxmayê pêk hatî. Bo nimûne demê vexwarineka gazî ku yê pêk hatî li tirşê karbonîkê. Demê ev e qepaxê vê vexwarina gazî dê te vekirin. Ev tirşê karbonîke dê derkevît dê avête bi xwe dê lê hête cudakirin bo du avêtê dîke. Ew jî avêtê avê û avêtê donoksîdî karbonê. Ev e merema me ku em bêjinê hindek caran alvê avête têne hilweşandin bo avêtên sadetir an ku kêmtir sanahîtir. Ew ciyawaziyek digel tuxmî. Me got wextê me pênasa tuxmî dikir me got tuxm di şiyandaniye bête parçekirin an kî biçîktirînkirin bi rêkên fîzyokî belê avête dihête cudakirin an hilweşandin. Çi bo avêtên sanayîtir yan jî bo tuxmên cuda. Rêkên hilweşandina avêtan. Demê me avêteyek hebît em me divêtin em hilweşînîn bikeyîn ev tuxim. Dê bi rêka gerimkirinê rêka êkê em şêm gerimkirinê evî avêtê hilweşînîn. Bo nimûne lêre eger me oksîdê cîwe hebîtin em şên gerim keyn da vegerînin eve bikeyîn ev tuxim. Tuxmê cîwe lê derbêxîn. Her wetû bi rêka duwê bi têperîna tezwê kerebê me awêteyek bo nimûne ve av awête ye yê li gerdê haydrojîn û oksîjînê pêk hatî. Eger em kehrebê bi deynê an ku tezwê kehrebê di nav re têperînîn dê gerdê haydrojîn û oksîjîn jêk vebin dê bine tuxmê oksîjînê cuda tuxmê haydrojînê cuda eve me av awête helweşan me kirin ev tuxim. Avê te ed pîşesaziyê de an ku bi karînana sinetê de bi çêkirinê de. Bo nimûne amoniya tê de bi karînan ed peyînê kîmyayî de ew kîmyaya bo kiştûkalê tê de bi karînan bo bihêzkirina kiştûkalê. Her wetûf avê te yekî dî me hey oksîdî elemînyum ku avê te ye em Bi siruştî de alumînyum wekî tuxum yê kêm e. Bes avê te yê zûr e em şêm kar bînîn. Ewî alumînyumî lê cuda keyne ve kar bînîn bo çêkirina tiştê di nav malê çi mencela, derke û pencera an gelek cara li ber sivikiya wê û qayîmiya wê li dirustkirina parçên firoka jî tê bikarînan. Her wetûf avête di siruştî de jî girîngiyê xwe yê heye gelek, gelek mifan e. Bo nimûne CO2 avêteyek e ku gelek zîndewer bo roşnepêkhatinê bi kar tînin, bo çêkirina xwarinê dem kiryara roşnepêkhatinê de. Êk li cûrê dîke yê giring yê avêta protîn e. Protîn bo nimûne ev e rûwek wergirtina gaza naytrojîn di siruştî de li hewayê de bi xwe protînê çêdiketin. Demê giyanewerekî dî an ku zîndewerekî dîke tê evî rûwekeyê dixotin ev protîne çite di nav leşê wî de. Xaneyên wî zîndewerî dê eva protîne hilweşîne ve Dê madê naytrojînê avane careka dî hindek protînê dîke yê pêwîst bo xwe, bo leşê xwe, bo geşekirina xwe dirust dikene ve. Kurtiya babetî, Avête pêk tê ji gerdîlên du tuxmên jêk cuda yan pitir bi bendên kîmyayî di navbera wan de dêne girêdan. Dişeyên Hilweşandina avêteyê bikin bo madên sadetir ji wan bi gorînên kîmyayî. Avête di pîşesazî û di siruştî de bi kar tên.